Li aliyekî din ê jî bîneran hêja wekî her kes rojane dibîne tevlîbûna ji nava hêzên Sûriya Demokratîk QSD'ê re roj bi roj zêdetir dibe ev hêz her diçe li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê mezin dibe. Îro 42 şervanên din piştî perwerdeya xwe bi dawî kirin bi rengekî fermî tevli hêzên Sûriya Demokratîk QSD'ê bûn. Şervanan dewreya perwerdeyê ya li Akademiya Şehîd Wetan bi navê Şehîd Mazin Şedadî bi dawî. Di merasîmê de behsa hevgirtina Qesedê û amadebûna di parastinê de hate kirin. Şervanan sûnd xwar û toraneke leşkerî pêşkêş kir. Perwerda yekemî bi navê Şehîd Wetan hat destpêkirin. Akademiya Şehîd Wetan bû. Bi zimanê erebî hat dîtin. Bi navê dewreya Şehîd Mazê Şedadê bû. Di hejmarê ku di vê perwerdeyê de zaten kiştî ji 42 heval bûn. Perwerdeyê ku hat dîtin zaten zêde fikirandin ser fikir û felsefa Rêber Apo bû. Fikrê fikrê demokratîk bû. Gelê me yê welatparêz bû. Çawa em demokratî heqa gela de nava gela de bidin neşirkirin. Ji bo wê perwerde zaten hat dîtin. Zaten piranî jî ser felsefa Rêber Apo bû ser. Îlal Qesem.